Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd, ez ê xelika îro ya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser rewşa herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ye, her wiha hilbijartinên şaredariyan yên wê herêmê û her wiha li ser guhertina rêbazên xwendinê li wê deverê. Mêvanê min li stûdyo mamosta Zekeriya Huserî, lêkolîner bi me re ye. Mamosta tu bi xêr hati. Serçava nav xêr û xweşiyê de bin spas ji bo. Mamosta Zekeriya beriya em derbasî mijarê xwe bibin, niha rewş li Efrînê çawa ye? Xwedê hesta rewşa Efrînê wek hemû deverê Sûriyê rewşek awarte de dijî. Li ser astê leşkerî eger em dest pê bikin, tev dizanin Efrîn, herêma Efrîn dorpêçkirî ye îro li bêtirî cîkî de. Alîkê de hemû sînorê Tirkiye û tevî hûn zanin ev fetra dawî Tirkiye sînorê xwe asê kiriye û ew tiştê ku bûyerê ku li Tirkiye çêdibin îro dîsa ew jî tesîr kiriye. Aliyê din Eniya Nusra ye û hinek keteibê dî ê îslamî ne, ê ayînî ne ew jî der Efrîne, herêma Efrînê û devera Efrînê hemû dorpêçkiriye jî û Tevî ku fetra dawî jî dîsa jî hinek bûyer jî çêbûn beramberî ew navberî hêzên ku dorpêçkirî ê Eniya Nusra wek Eniya Nusra û ê Hindur û ê weke YPK û hêzê ku li Efrînê heyîn. Di aliyê siyasî de tevî Efrîn weke herêmê dî Kurdistanê weke Cizîrê weke Kobanê roja îro hûn tev zanin desthilatiyek heye yek alî ye. Bi tenê kesekî xeynî xwe qebûl nake ew îro herêmê bi rê ve dibe. Li hemû awaya bi hemû beşê ku hey çi civakî be, çi çandî be, siyasî be, leşgerî be. Rewşê dî li hindir jî bi rastî jî metirsî gelek e li ser xelkê jî û ser jiyana xelkê û pêdiviyê xelkê pêk nayên tevî bihabûnê û rewşa aboriya zehmet a ku ser hemû herêmê û hemû deverê re ku derbas dibe û lê tiştê ku lê zêde dike li Efrînê û deverê kurdî ev feramanat, ev baceyê ku tên ser xelkê ferz dikin yanî îro tiştek nemaye li herêma Efrînê tiştek nemaye ku bace li ser heye. Çi hema tiştê çandiniyê de bigire heya otomobîla heya Heya pez û çêlek û tişt miştê wil û çandê û hemû heya mal û xanî û alavê îş dikin pê hemû tişt Ew bace ji bo kê ne û kê danîne? Bi xwedê ew bace te dî kenton ew herêma ê ku bi herêmê rêve dibe ew rêveberiya xweser ê ku îro xwe îlan kirî li Efrînê dest wek desthilatiyek ew rêve dibe ew datîne li ser xelkê yanî tevî vê Ev tiştî han hemû dêle ino rewşa Efrînê weke hemû deverê dijî bêtira Efrînê jî roja îro metirsiyek mezin de ye tevî ku em zanin ino giringiya wê jî ji ber ku ser kenara Deriya Spî ye jî û navbera em karin bêjin şerît ew xeta ku hege nav di orta di qewsa de em bêjin rojekê ji roja eger Teqsîm hebe yan parvekirin hebe ser ew xeta ku em dibêjin sahil, kenara Derya Spî a ku em orta de qewsa bêjin Elewî û orta Lîwa Iskenderona û hev deverê kenara Derya Spî û Lîwa Iskenderona û hûn zanin herêma Efrînê herêmek zengîn e. Belê mamosta min bên ser mijara xwe îro li herêma Efrînê hilbijartinên hevserokên şaredariyan tên kirin. Ev hilbijartin çawa ne û çawa bi rê ve diçin li gor agahiyên te ku heta niha? Niha ê ku xwe îlan kirinî û desthilat in ji xwe re karin her tiştî bikin. Belê. Muşkile di ne di wê de muşkile in û encamê wê wê berçav bin, encamê wê xelkê pê îtîraf bike yan na, encamê wê wê bercewendiya xelkê wê deverê de bin yan na, bercewendiya pirsgirêka kurdî ke netew, ke xak yan na. Roja îro ev hilbijartinên ku çê dibin li şaredariyên Efrînê hûn tev zanin Efrîn weke herêmê dijî hîn jî desthilatiya rejîma Sûriyê li ser zor heye. Heya vê wextê jî muwezefê hikûmetê Ew ê xelkê wê de û hemû dewaêr û kar û barê ku li Efrînê çêdibe, mûçeyê xwe ji rejîmê dibin, ji dewletê dibin yanî ji dewleta Sûrî dibin roja îro. Di vê rewşa awarte de, rewşa em bêjin veguhêstî de tu werî. Hilbijardina çêkî û întîxabata çêkî û xelkî bêjî şarederiya çêkî ez dibêjim wê ne gelekî rewa be. Nemaze ino yek alî, tek alî ev desthilata elan. Du alî Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurdistê Wehdî jî beşdar e. Temam ka were ez naxwazim carna tiştê ser hevdu me ra gelkî dûkeve lê bes ka were em têkevine dîrokê piçkî hema em vegerin çend sal hema vegerin hema sê çar sala destpêka şoreşa Sûriyê ku destpê kirî. Em tem em tev zanin û em li herêmê bûn em li wir dijîn wexta ku ev şoreşa destpê kirî hevalê ê ku roja îro serkirdetiya Şêx Mihedîn Alî dikin ê Wehdê wê jî wan jî li gundin hinek gund hinek dever rêger çêkirin, hewacizê xwe çêkirin û weke ku hemûya çêdikirin ji bo parastina gund û milkê xwe yanî wana tê bîra me jî destpêka şoreşê berî du sal nîva sê sala jî ala me ji wan dipirsî di bin siya ala PYD'ê de tevdemê de rêgerê xwe ava dikirin. Û ez karim bi nav jî bêjim yanî tu mişkile cem vê meselê de divê xuya be yanî. Wexta me ji wan dipirsî yaxî çima hûn ala xwe ranakin, hûn ala Kurdistanê rakin tayb. Hûn ala Kurdistanê ranakin tayb PYD ala xwe radike rêgirê xwe çêkirine. Çima êwe hûn tena xwe bin alek ne ala wey hizb e, ne ala wey ne a encûmanê ye, ne a tevgerekî, ne a tiştekî ye alek a partiyekî hûn rêgirê xwe çêdikin. Û em tev zanin ku xwepêşandanê ku ku me dikirnî li Helebê û Efrînê jî em tev zanin çi rola her partiyekî di vê meseleyê de hebû. Roja îro yanî ev tiştê ku ez dixwazim bigêmê roja îro ev tiştê ku dibe û û derbasbûna hevalê Partiya Wehdê li van hilbijartina ne tiştekî nû ye. Mumkin îlaneke belê îlaneke roja îro bi şekilekî fermî derbasî rêveberiyê dibin piştî ruxsat standin arîkariyê wek wek em bêjin qemîsekî nû li vê rêveberiyê bikin ji pêşa xelkê derve hinek şerîyet e hinek rewatî ye hinek yanî ez dixwazim ez pir ber vê gotinê disekinim carna ez naxwazim tim jî bêjim jî hinek xelkê me hene bi rastî jî û hinek etrafên siyasî ê hizbî jî hene lêlesef no belkî iktîşaf kirine fêr bûn eno dîtine eno ha ho hev riya giş ji bo berejewendiyê xwe ê partî yan ê kesayetiyê em serxin û heya niha em dûrê vê bûn. Çima em dûrê vê bûn? Hîro roja îro mecalekî rewşek pêşa wan heye ku karibin berjewendiyê xwe ke kesayet ke partî pêk bîn. Îro dûrê wê bûn xwestin eno muşarekê di vê meseleyê de bikin. Belê mamoste niha kî li Efrînê çavdêriya hilbijartina dike? Ê çavdêriya dike bi şekilek Aliyekî navdewletî heye yan? Na tebî tune ye û ne îtirafê xwe ne ê navdewletî dibînin ev rêveberiya xwenserî rewa ye û ne partiyên me yên Kurdistanî û ne kesek amade ye roja îro. Roja îro hew du partî ne, Partiya PYD û Partiya Yekîtî di va rêveberiya de ew van hilbijartina de amade ne û ew sendîke ew saziya zimanê Kurdî ew jî yek ji rêkxerawê ku ta PYD ser PYD ve ne ew roja îro ser sindoqa ye û ew mefrûd e no Alîkariyê di vê meselê de. Rêxistinên mafê mirovan yê Rojavayê Kurdistanê çi aliyekî dî? Ti rêxistinê navdewletî yan Kurdistanî yan jî erebî yan jî îqlîmî kesek ne hazir e û ne amade ye. Û tevî em zanin berî du roja raporta Amnesty derket ê Rêkxirawa Lêborîna ê Dewletî derket û tê de xuya bû eno tiştê ku ne rewa ê ku roja îro ser deverê Kurdî Jê ji Efrînê jî dibe bi destê PYD roja îro dibe. Armanca va hilbijartina çi ye? Armanc armanca wê berdewamiya desthilatiya xwe ye. Belê. Armanca wan mecal ew rê nedin ti carî kesekî din ku şerîk be ser axa xwe û ser mafê xwe û ser welatê xwe ku rêve bibe. Armanca wê ku Em karin bêjin ino şer'iyetekî ino binêr me rê ew bir me xwe întîxabat me çêkir me sendûq danî sendûq ew ê ku milet û dinya giş pê îtiraf dike em ê herin sendûqa dînin kemîra bînin reklamê bînin bisewirîn pêş xelkê kin ino wa binêr em şer'iyet in û em bi ne bi quwetê û bi zorê û bi çengê û bi sîlehê hatine na em bi sendûqa hatine. Teban ev jî şanûwek mezin e. Şanoyek jê armanca wê em ev xelka ew ev kesa ew PYD bixwaze rewatiyê bide desthilatiya xwe bi zorê û ne bi bi yek alî ne bi re'ya kesekî. Bi rastî jî ev e yanî ne zêdetirî vê. Belê mamosta niha li Efrînê 31 şaredarî hene li herêma Efrînê hemû 31 şaredarî ne ji kesên ku xwe li her berbijêr kirîn 200 û teqrîben 260 kes in ji wan tenê 34 kes ji Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriyê El Wehdê ne. Ev Ev hilbijartin gelo encamê wê wê çawa bin? Ev kes li gorî va kesê xwe hilbijartî wê ji bo çi xwe hilbijartine? Te baş. Berî ên jî ez dixwazim tiştekî bêjim ku hejmarê ku wan ragihandinî ne ê ku em dibêjin. Belê. Li gorî ragihandina wan. Desteyek çêkirine dibên Desteya Bilind a Întîxabata Heyel Ulya tê de nîşan kiriye ino ê ku mafê wan heyî deng bide. Belê. 126 hezar însan in. 126 hezar însan. Te baş e. Û em jî tev zanin, hûn jî zanin herêma Efrînê herêmek nemaze piştî ev bûyerê ku li hemû Sûriyê çêbûnî xelkê xelkê Kurdê me li Şam û Kurdê me li Helebê û hemû devera berê xwe dane gunda û herêma Efrînê. Û hevjîşt ino hejmara wan kesayên li Efrînê gelekî zêde be gihaşt milyonekî însan. Piştî ku ev navê çi ye û penaberî çêbû li Efrînê, tevî wilo jî îro hêjmara ku dibên ino nebe nebe nîv milyon însan, 700 hezar însan tê de heye. Te baş e, hew hêjmara ku we gotî tevî ku em ne muteekid in, kesekî çavdêrî nekiriye, 126 hezar însan jê Meato eger te 20 hezarê din tiltekî jî îdafe ke ê ku temenê wan ji yek salî heya 18 salî ê ku mafê wî ku dengdanê tune ye bihezine yanî tu bêjî kêmî 200 hezar însan. Te baş e na roja îro nav kirin ê ku desthilatî roja îro li Efrînê dikin herêmek hejmara wê milyonek însan bû tev deverê dora wê. Roja îro tevî hejmarê ku hûn dibêjin 200 hezar ew 126 hezar însan ê ku mafê dengdanê tevî leşgera yanî YPK û YPJ û hemû hêzên eskerî ew jî mafê dengdanê dana wan ew jî tevlî wan e hemû 126 hezar însan. Teb hûn nabêjin van hilbijêrtana van şarederiya van întîxabata van şoneya van tiştê ku hûn dikin ji kêr dikin tey baş e. Hevagî ne encam in, encamê van siyasetê çewt in. Ê din ê mesela muşereke hevalê Wehdê. Baş e ê ku îro roja îro 31 şenadarî ew belediyat li Efrînê hene û hûn tev zanin wê muşterek be tevî sîstema ku hevserokatî sîstema ku ji xwe re ava kirîn li hemû cîhanê hemû deverê ino wê di du bin pîrekek û peyawek ew zilamek û hevalê Wehdê 34 endamê xwe dane pêşe ku ji bonî întîxabata. Ji vana eger em bêjin nîvî jî derkevin yanî 31 derkevin yanî temamî wê 66 encam xuya yanî encam çawa yanî binêre heya kîjan estiye wê roja han yek serkirdê PYD reklam dike li îlam dike ji xelkê re eno em bi hêvî me xelkê me dawa hevalê xwe dike eno dengê xwe bidine qaîma ew hevalê Partiya Wehdê. Binê yanî ev şanûa han giş ji bo çi ye min fêm nekir yanî yanî ê tiştê hey jî em xerab bikin encam ne encam ser erdê ser xakê xuya ne roja îro te bi hevalê Belê ew kesekî bû. Dikare navê wî jî. Bi Xwedê gelek ê wilo gotire te baş e em ê bêlin vênê piştî hewayê yanî. Belê. Belê mamosta niha li Efrînê ew demokrasiyet heye ji ber çi ku wextê ew dibêjin demokrasiyet heye ji ber çi partiyê din beşdarî hilbijartina nebûn? Xwedê demokrasî heye ez ne bawer im demokrasî gotineke hema em bêjin ino heye wê hebe. Hema îro întîxabatên îro hilbijartin îro ne îro dest pê kirine vê sibê duh Belkî reklam ew qenewatê ezmanî hemû elan kirine Kurdî jî. Duh êrîşek wan ê leşgerî hevalê PYD li ser nedwakê şevbêrkekê çêbûbû ê partiyekî ê aliyekî ê Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriyê îro çêbûbû û du endamê wê girtin û xelk bi zorê belav kirin û çênabe çêbe. Heger roja îro şevbêrkek Nehêlin çêbe şevbêrkek çandî ye ne siyasî ye ji ber ku ser şoreşa Eylûnê ye. Hege tu naxwazî çêbe û tu nêlî çêbe û tu xelkê endamê. Partiya û serkirdê partiya û endamê xelkê û xwediyê malê te dibî dikî dikî zîndana. Te baş e. Demokrasî çi ye? Demokrasî ew gotina ser kitêba ye, ser nivîsandina ye. Ev demokrasî ye. Eger ev demokrasî meato demokrasî heye. Eger ne ev meato xuya ye. Mamosta mercekî kesê ku xwe berbijêr bike mercekî rêveberiyê hebû ku divê endamê komînên ku PYD'ê ragihandine. Gelo ev berbijêrên Partiya El-Wehdê jî endamên wan komînan bûn li gor zanyariyên te. Berî ku ruxsa bis. Yan jî bes rêkeftinek siyasî ye. Bi xwe her wer rêkeftinek siyasî ye piştî ku ruxsa standin. Berî wê rêkeftinek hebû, rêkeftinek nexuyayî bû, bincil bû, veşartî bû. Roja îro bûye rewa bû, bi şekilekî elenî bû. Ê komîna teban gelek şert û merc danîbûn. Jê yek jê eno endamê komîna be. Komîn jî PYD destpêka Desthilatiya xwe li gunda ji bo civakê hemû bike bin rola xwe bin hêza xwe komînat çêkirin. Komînat li deverê gunda çêkirin, li hara çêkirin. Ew komîn jî ew jî wek em dikarî bêjî hewrêk xerawê civakî ê ku partiyê desthilat ê ku bi rêya wan ji bo nebijin ino partî wilo dikin. Civak rêkxiraw in, esas civakî ne, lê bes em tev zanin endam in gî di partiyê de û karê hizbî û karê leşgerî jî dikin. Divê yek merc in û yek ji komîna be. Hevalê Wehdê ne di komîna de bûn destpêka wê. Vê talê wexta ev merc dayîn tevî giş tevî bûn, tevî komîna bûn. Tevî komûna wî ji ber ku şert û mercek e. Heya ku tevî nebin jî bi rastî jî ev mesela muşereka ew derbasbûna partiyekê weke Partiya li Wehdê Di van întixabatên şaredariyê de heva armanca wê siyasî heye. Armanca rewatiya hev desthilatiyê heyî ev rewatiyekê bide pêşa alemê pêşa duh yek ji wan ê ku xwe kandîd kirine ji bo întixabatê şaredariyê ê Efrînê. Dîsa jî ez tehafuz dikim ser nava. Tê de digo meselen tê digo gundê Efrînê, herêma Efrînê 1400 gund in em ê xizmeta gund bikin. Armanca me jê ji van muşerekahan di van hilbijartinan de armanca me em xuya bikin ji cîhanê. 1400 gund? Digo 1400 gund e. Yanî Efrîn çend e? Bi xwe 365 gund e xeyû tevî mezraa û vêla û nizam çi bila 400 nuqte hebe. Hez êgo nizane heya niha çend gund û çend şenedarî hene li mentiqa herêma xwe wê çawa xizmetê bike. Zin armanca vê armancek siyasî ye. Devê wê digot, devê xwe digotin, gişê kandîdê wan te dî karnavalata çêdikin, heflata fetrak çêdikin. Tê dibe ino armanca me jê ino em bidine xuyakirin ji cîhanê re Hev pêşketina demokrasî îro roja îro heyî. Belê. Te baş e ev gotin yanê. Belê mamosta em ê ev mijara me ya hilbijartina bi dawî hat em ê piştî navbirekî em ê behsa mijara guhertina rêbazên xwendinê li heverêma Efrînê bikin. Belê temaşevanên hêja navbirek û li me vedigerin. Belê temaşevanê hêja em car dî li mêvanê xwe mamosta Zekeriya Huserî lêkolîner vedigerin û hevpeyvîna xwe pê re berdewam dikin. Mamosta car dî tu bi xêr hate. Ev guhertina rêbazên xwendinê li herêma Efrînê ku PYD'ê ragihandiye ev ji bo çi ev guhertin çêbû? Ev guhertin weke ku me berî piçkî got hemû beşê civakê divê îdeolojî be, divê bîr û baweriyê xwe weke ku partî dixwaze, weke yek alî dixwaze, weke Partiya PYD. Partiya PYD dixwaze wilo be. Hev jî gişî çi ê perwerdê bin yan ê civakê bin yan ê aborî bin yan ê siyasî bin sîstema ku heyî Hev sîstema han divê giş hemû aliya de yekreng be, yekdeng be, yek partî be, yek zeîm be, yek rêber be, yek yanî giş di wê alî de ne, di wê hestê de ne. Giş armanca wê giş ew in. Ser rewşa civakî jî biryarê wan wî şeklî, wî rengî hene, komînat çêkirin û tiştê wilo çêkirin. Ser rewşa aborî jî. Aborî bin destê wan de ser rewşa siyasî jiyana siyasî tune dikin roja îro ila ê bi wan re ser rewşa xwendinê ca ê perwerdê ka em birin çi cudahî roja îro navbera vê sîstemê û sîstema kevin a ku me şerê wê dikirî di 50 salî û 10 sala de me şerê wê dikir roja îro de çi guhartin roja îro heye navbera her du sîstema de. Temam ka niha tu sîstemekê dadixî, sîstemek ku dîroka kurdî tê tune ye. Dîrok dîroka Partiya Karkerê Kurdistan û PYD ye. Di mesela fikir û raman û bîr û baweriyê kurdayê kevin dîrokî tevhûnzan miletê kurd kevintirin miletin di dîrokê cîhanê de û yê herêmê de. Tê tune mucared eno felsefa û gotin û bîr û baweriyê Serok Ocalan in. Te nas kir. Tu werî herî medresa, medresa min li xwe ez tedrîs jî dikir li herêma Efrînê min tedrîs dikir. Li qutabxanekê û medresekê me tedrîs dikir. Em gelek bûn jê. Me carkê rojekê ji rojan me dî yek ji me rişandin ke ez ez heqîqet dibêjim, waqeê ku me bi çavê xwe dîtî îro dibêjim. Yek ji me rişandin ez wê nas dikim jî kewn gundê derdora me ne yanî ez wê şexsî jî nas dikim lo yanî wexta em dibêjin ino astê xwendina wan îbtîdaî sefa şeşan e bine em rastî wilo dibe heqîqet e eva anîn kirin mamoste zimanê kurdî. Belê mamoste ji ber çi li ser felsefe û îdeolojiya pkk ev ev rêbaza nû hatiye danîn? Ji ber ku ew PYD tevî ku PYD dibêje ez ne pkk me ez dûrî pkk me. Ez partiyekî cuda me. Eg em kî werin wê Gotinê em kê biaxifin ser û dan bidin bistînin ev gelek dem jêr dibe. Niha PYD cizeke, şaxeke ji tevgera û Partiya Karkerê Kurdistan. Lê kêmtirî wê di hesta felsefî û siyasî û mafê kurdî de. Niha Partiya Karkerê Kurdistan eleqe navê Kurdistanê tê de heye lo. Tarîxek wê heye. Roja îro PYD ew jî tune. Yanî kêmtirî wê heye. Halek Halek muşewwehe ji wê hala ku heyî ye. Niha xeyo ka em werin em îftîra dikin. Hev sîstema ku we danî roja îro. Em giş pê re bin û em giş bixwînin û jê baştir tune û em sûret û wêneyên serkirdê wan Salih Mislîm û Ebdulselam Ehmed û Îlham Ehmed û nizam kî em gî xeyo bi ser canê xwe bineqişin jî. Baş dawiya wê çi ye? Wa tu dibînî rejîmên yek alî, desthilatên şovînî, desthilatên tekane ê ku tim terkîz dikirin, tekez dikirin ser yek şexis, yek fikir, yek raman, yek gotin ka hîro roja îro çi bi wan tê. Em ji xwe re temaşe kin rojekê ji deh salî din xeyo ka em bi we razî û muşkiletin em nikarin tiştekî bikin xeyo wek we xeyo. Ka tê piştî deh salî din tê çi nefşî Kurdî tê derxî. Nefşê ku ku wê nizanibe xêrî dîroka xwe nizanibe xêrî dîroka PYD. Ev dîroka Kurda ye. Ev nefşê ku were ser vê sîstemê perwerde be ev encamê wê ne. Divê dîroka PYD zana. Divê ti serkirdeyê me û ê ku şoreş rakirinî û ê feylesûfên me û şuara hozanên me û hemû berhemê Dîrok û turasê kurdî yê ku dîrokê kevn û dirêj e. Roja îro ev nifşê ku derkeve ser vê sîstemê xêrî Serok Ocalan nas nake, xêrî sîstema PYD'ê nas nake, xêrî sîstema Xwenseriya Demokratî nas nake. Îzen ev roja îro ev encamê ku em em hev milet in. Belê bandora wê li ser civaka kurdî Rojavayê Ser civaka kurdî her her wer wê hebe. Madam ti quwet tune, ti biryar tune, ti kes tune ku Bêje hêdî bes e, çê nabe wilo, wê berdewam be. Wê ber mumkin ji bonî hev dengê muxalif, dengê ku nerazî kêm bikin, ji bo rewatiyê bistîn, mumkin bêjin me guhartinek di vir de çêkir, yek di wir de çêkir, yek derha çêkir, lê wê cewherê wê bimîne ew ew, ew cewher e. Cewher ser ê ku ava bûye ser felsefa û îdeolojiya yek alî. Belê mamosteyên li Efrînê gelo vê guhertinê razî ne yan ne? Mamoste jî beşek in ji vê civakahan. Bi rastî jî wexta me got hêjmara ê ku dengdana 126 hezar însan in, eva tê wate ino xelk penaber bûye. Ser van rewşê ku heyî. Mamosteyê Efrînê Mucemea Terbe jê re erebî digotin hebû. Te dî dora. Kêmtirî 6000 mamoste li wir bû. Wan rêveberiya wan dikir û medresa û menahîce tiştê wilo. Roja îro ew girtin ew mucemma girtin. Çi umûr mesaîlê ku girêdayî perwerdê û sîstema xwendinê û hemû û şagirta û hemû tiştê wilo dane destê komîtek şaxeke ji PYD. Desteya Rêveberî a Kantonê jê re dibêjin. Mixabin dîsa jî ez tek dubare dikim êgo serpireştiya vê komîtê dikin komîta perwerde rojê îro ez zanim jî herêma Efrînê de eleqel ez zanim eno ne Kurdê Sûrê ne yekê ji wer me bêje a niha bêje em Kurdistanê difikirin der te baş e Kurdistanê difikirî li Kurdistanê yek akademî yek zanist yek di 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 hewê xwe di karê xwe de Di karê xwe de baş pê zanîbe tune bû, textorek tune bû. Belê ji ber çi Çima çima tê bidê xeyê yekî yekî ku şehada camî pêr zanko pêr tune. Roja îro dîsa jî ez. Niha tu dibêje ew kesê ku serperiştiya vê rêbaza nuh dike kesên ne xwendevan in? Ne tenê ne xwendevan, xwendevan belkî sefê şeşa xwendibin, bekelorê xwendibin baş. Yekî ku rêveberiya perwerdê bike. Ev tiştek gelkî giring e. Divê pespor bin di vê meselê de. Roja îro pîrekek serpireştiya wê dike, rêveberiya wê dike. Teban ez dixwazim bêjim ev ê ku derdikem ser reklama dera axa giş wêne ne. Ê ku biryar dest e ne ew tev in. Yanî û ev jî mixabin wexta ku em em diexifin bi wan re mişkile em ê ku biryar dest de em wan nabînin. Em nikarin bigihên wan, em wan re nikarin biaxivin. Ji ber wilo ti encam jî tune ne. Encamê axaftinê û lêkolînê vê meselê de. Encamê wê çi bin? Yekê tu yekê ji mir bînî yek ku ne pispor be û tu perwerdeyê bidî dest. Tu zanî perwerde beşê herî giring û herî muhim e di civakê û dewleta de. Tevî ku em zanin xelkê Sûriyê ne, em tev xelkê Rojavayê Kurdistana Rojava ne. Rejîma Sûriyê a berê ku Beşar el-Esed a Be'es nedihîşt tevî ku wêne çêdikirin Cebha Wetenî çêkiribû û hinek partî bi xwe re kiribûn esas şirîkê xwe ne lê nedihîşt ti carî kesek derbasî nav perwerdê bibe û nav leşgeriyê bibe. Hev du şax ê ku herî giring. Tenê ji bo partiya Be'es bû. Tenê ji bo partiya. Roja îro hemû tişt dîsa wilo çêdibe. Dibêje PYD jî eynî wî. Eynî wî karî ye. Eynî wî karî dike. Lê ferehtir jî roja îro PYD bi navê rêkxirawên civak destê xwe xistiye nav civaka kurdî hemû. Civaka kurdî roja îro herimiye. Dîroka wî winda dibe, turasê wî winda dibe, serpêhatiyê wî winda dibin, dibin siya sîstem û îdeolojiya PKK. Wextê me gelek nemaye pirsyara dawiyê. Ev sîstemê nuh yê xwendinê wê çi bandora wê li ser nifşê nuh yê Efrînê hebe? Li ser xwendina li Efrînê gelo ev xwendin wê berdewam bibe yan jî li ser sîstema nuh yan na? Devera Efrînê tevî dizanin deverek ku giringiyek didane mesela xwendinê. Belê. Hemû Kurd wilo bûn lê bes devera Efrînê cudahiyek wê hebû nisebin hene nisebê ê Berê em zanin Wezareta Perwerde der giştibû nêzîka heftê seb'în bilmiyê ê ku şehadetê zanko cama pê re hebûn. Yanî nisba ê ku nexwenda yanî bila deh bûwa kêmtir pênc şeş serî sedî bû. Aha. Roja îro vê sîstema han niha mesen ey aîle wexta zarokê xwe bişîne medresê wexta ku tu ji sefê yekê de sefê yekê wexta heya sefê şeşê tu bikî zimanekî fec'eten ne bi şeklekî Derecî roja îro tê herî wê nizanibin, wê nikaribin, tê orta hev kevî. Biryar roja îro ev biryarê ku ku tewşûmaşo em jêr dibêjin, wê bêle civakek pêşeroja me civakek wek wek peykerekî be, muhennet be, zanî mêjî wê mêjiyê zanistî, mêjiyê ku rexnî. Ê ku rexn dike difikire wê bimire roja îro. Belê mamosta Zekeriya Husarî mêvanê me li stûdyo bû gelek spas. Ser çavan Husên û selamet. Belê temaşevanê hêja em gihan dawiya xeleka xwe ya îro ya hevpeyvîna Arkê heta xelekek dî bimîn xêr û xweşiyê de. Spas.